Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana emîr û behsa şewata erda bikin, yanî şewata pirêza em bikin. Berê xelkê pirêza jî nediçewitan, heywan têda diçêriyan û pîsxiya heywana jî ji wî erdê re dibû zibil. Heta tê bîra min carna ji şivanan re digotin îşev Xwedê ji te razî be tu pez bînî nav erdê me mexel bikî. Feqet îro çawa ku yanî nabêjim her kesî dîsem, her kesî nexin navê, bi axlebê însana çawa ku genimê xwe bîçare di dêkê diçine, agir di dêkê dişewitîne. Ceyê xwe diçine, dişewitîne wesaîre. Ev ya gorî bilîmê pir zerar e. Tamam belkî xwedî erda dibin wele erd dûz dibe û xweş cot dibe belkî. Ez wiya nizanim mesele. Feqet ji erdê re pir zerar e. Bilîm dibe kî yanî zîraet, tarım dibe kî bi wî şewatê re erd jî dişewite. Mesela eger mineralî wîne eger çine ew jî dişewite. Verma erd kêm dibe. Piştî wî hewayê pir pîs dike, dûmanka reş radibe, hewayê pîs dike dibe weka qetran henê em dibên ya em dibên küresel ısınma çêbiye, denga mewsima xerabiye. Mesela havînê tê nerî baran tê, zivistanê tê nerî dinya xweş e, baran nayê mesela quraqlik çê dibe. İşte ji van sebeba jî çê dibin mesela hani em kes sûc nakin aydê xwe em dibên wele babo denga dinyaya xerabiye. Ew ozon tabakasî heye ê ku dora dinya mesela avê dûmanê heta zerarê dide wê ozon tabakayê. Çewra me pîs dike mesela, çewra me pîs dike. Mesela me ji wan tiştek dişewit wan ê reş tîne, nêzî gunda, balkona, paja filan tevek pîs dike wan gundê nêzî wî ciyê ku dişewite tev xaniyê xwe bi avê dişon xweşik dikin divê wan de re tev reş bîye mesela hani. Heta hinekî beytar em dîtê gotinekî a di wan esnada da ku heywan herin nava wî erdê wan tişta bixwin û pê nexweş bikevin mesela hani. İnsanê extiyar û însanê sebî çûçik wisa dibe kî germayekî wisa dibe kî nikarin nefes bistînin mesela. Heta belkî hinek ji wê bûnê belkî pir jî nexweş dikeve mesela hani. Ava ku nexweş keve yaxud ku pê bimre serî sebeb em in mesela hani. Ê ku wî erdê dişewitîne serî sebeb ew in yani. Heywan di nava wî erdê de hene hîlinê xwe çêkirine têda gelek caran me dîtiye mesela. Mesela em bêjin kî war heywanê çola çivî kin, em bêjin kîroş kin vesaire. Dayîkê serê neçiye, dayîkê ser wan neçiye, tevê dayîkê tevê çêçika şewitîne mesela hani. û wekî dinê bi hezara, bi sed hezara morîstang dişewitin, mehar dişewitin, kêzik dişewitin, rovê dişewitin, kîroşk dişewitin. Yani dû pişk dişewitin, wan heywanê ku lê birkêca li her hinkî ciya ayrı hinek heywan hene. Ewana jo jî dişewitin, koz jî dişewitin û vesaire. Çi heqê me li wan heye yani. Niha biyanişî zivistanê ku desê me awa bi sobê ve zelqe em didin alî em mehkî me li hemê tê didin. Wan heywana sax bi agir dişewitin diçin mesela. Xwedayê Teala wê hebû heqê wan heywana wê ji me bipirsin mesela. Ya biye ku di gunda da hinek însanê feqîr nikarin ji xwe re dihef çêlek xwe dikin çikî cîkê ku lê biçêrin tune berê gava ku havînê bîçer diket navê û înde ew pirêzel wir dima xelkê diçû wê qeselê top dikir tînin davêtin patozê me bi xwe jî heywanê me hebûn me top dikir me davêt patozê dibû ka me tanî malê xist gadînê me zivistanê dida heywana çêlek hebûn gameş hebûn vesaire û heywanê gund sax nava wan pirêzê da diçêriyan heta wextê payîz wextê cota ji xwe dî xweşik tişkî nedima cot dikirin. Ama îro
Ama öyle usan hakin mesela. Beri ana mesela bunu Zeydaki havaleki haberde mesela Ali bir şey dedim yine bir nefes seket bu muko khire çi belki de gola agrib zadak etti. Agrib zadak. Muko çabiye gola tafanın ده fazla donum go şevitiye mesela. Naha çend sal beri civici bejim da ara hani bismillah Batman'e da nezi Çoltepe takma Çoltepe da zat yani preze şevitanın preza mesajı durda bu dumana karraş derket çujore perbu arabe kuhatın araba avlketek adide ketek vesaire hazır çil pinci hab arabe lhaf kalbi jriye ve dumanı da lhaf kalbin kaza trafiki pır çe bu dünya ki insan birindar bun dünya ki araba hasar ditin o ekmerin hariç mesela hani hakkı bana bir kibde mesela hani çe hakkı meye mesela hani canaji Merik bara preza xude de yani goya dedi bahat o çu henek agir saçı bir me bise mesela se roja devam kiriye mesela genim şevtiye zat şevtiye nok şevtine nisk şevtine çahke mecbuna buna xude ya çahke me şaş hoş şavat şeki pır bise kesinlikle gerekes ne şevtine şayet camire ki embej erde şevtancı şayet şevtancı bra dora erde xusa hoşik sağlama Ciki bari hava frejot bike ko agirviri derbas neke bir erde şevtine hakimetine emzirali bidin cinara mesela o ek embreda için eğer piyati eğer de arabada geleki cara agir beke petke be çağara petke xotke çağara petke mevan izmarita petke merik xamavini mesela hani yahut ne de ne kastij davacak şan diye berda pajda davaca ev girt ke navazat o şevte set donum hazar donum erd şevte ya yazık yani eğer milli sermaye hakkı herkesi durdaya ek erd davaca ev tani jenaxo ek uy erdi icaret ke ev tani jenaxo biçerji jet xo mobilci jet xo çki mazot defroşe çabe fakir ale dibe çent teneke zekat bedeme çabe herkesi teda yani çabe devlet de teda mesela dibe mevi gelme biniş hazine devletlere bıkırın befroşu vesaire çabe herkesi teda mesela ni hakikaten muhabbet mesela ni canaje çebiye mesela on dileke nava erda telefona şevtine qabla hayvan şevtine broja خلقی به افرا خبر نداره مثلا ام اینترنت چیه تلفن چیه یا خود دیره جیران ازرار دیتنه کتنه مثلا جیران چیه دو روز سه روزا جیران آوان گنده تنه مثلا هنی ایجا حقیمه تنه محابقین هنی حقیمه kesinlikle تنه ام چوا جخورا دخوازن ام گره وسا جبرای خوی بسمان را جی بخوازن yani merik جوت که merik tov daveceki, merik ilaç daveceki, merik gübre daveceki. Çavi havin elvi set donme viye, pehi donme viye, set donme viye bibine çiye. Evji agire cinara te ve erdeci tişevti netişe mesela. Yani emdi ben dini İslam'ı tane limej nine, tane rojin nine, tane çünne hacin nine maalesef henek insanı menevla rojic digirin لميجي دكين دشان حاجيجتين داري دشان عمريجتين مالسف أحلاق قز القرطة كراتية بارا ناي خبرداني مثلا هذا يعني مثلا تشتك وحتى رسول الله عليه الصلاة والسلام بيجيك تشتك تشخر دخوازي أيني وي تج براي خوي مسمارا نخوزي نيمان اشتري حتى رسول الله عليه الصلاة والسلام بيجيكي او کسی که ایواره ته رازه جیناری برچی رازه او نجمه پکی که ارده مهبه او از ارده برای خود بسمان بشوتینم او برچی رازه ایواره حتی رسول الله علیه السلام به صحابی را قمطان عسکر پیرانه و هرن سفره کی کوچ شکل دویره و جویر کی کوچ که هنه
حتی رسول الله گازی صحابی که دکه دبی آتلورا نوبدار به بری اردی الباد خد به وردانه چن بری اردی ویل دا باد خد دبی جبو اف کوچک وان جویر که به زرار نبینن نترسن نرم بجیک دانه چن بری اردی الباد خد ام چتکن ام 100,000 موریستان که دور داد شویتین خمامنینه 100,000 کیزکو دو پشکو مارو فلانو بیوانو وسایره حاجه ایجا ایک دمره وان حیوانه که بریندار رادبه براوی شویتیه پیوی شویتیه چاوی کور بیه و بیا وای جاند که بیا وای جی روزا معشر حقی خوره بخوازه محکمه خدای تعالی توپیل تنه اوقات تنه سوجی تنه حاکم تنه هر کس خدای هر چی خدا هم سوجیه هم حاکمه هم اوقاته و عدالت چی به وید کنی با خدای تعالی حق حقوق چی به اوت میدان یعنی اما چی جواب بدن با خدای تعالی بجه تبی عرضی چما شویتان اما جربی عالمی را بجن چه جواب ما هيا یا تنه یعنی اما ما ایشه کی کر ام باش بفکرن ام میوی ایشی بکنانی gerçi وان سالا tarım jî pir îlana dide dibe neşewtînin zerare ez hêvîdarim ku ji ana pê de îndî li ti ciyekî neşewtandinê û li gorî tespîta bêlimê havînê mere tiştê cam jî paja da navêje mesela em bêjin xola dixwin em bêjin maden sûyî vedixwin filan paja davêjin bîlim dibe ki nava rojê ew tav dide wê camê di sincire di nava zat daye nava wan evka dayeke û şikelaş daye û agir pê dikeve agir ji diçe meselanî em wan tişta jî paja navêjin li destê xwe da navêjin em têxin poşetekî torbeyekî em bin bavê qutiyê çopa hûn te bibînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî xweda bin